Berî her tiştekî roj baş ji we hemiya re ê gudarî min dikin. Ez ê îro ser jiyana xwe û ser emrê xwe bibêjim. Navê min Melek e. Navê dayika min Fatime ye. Bavê min Mihemed e. Em pênc xwîşk in, çar bira bûn. Pênc bûn, yek çû rehma Xwedê biçûk e, çar man. Ez zarok bûm, mewalîda min 55 e. Ez ji gundê Çê Çayê Hewarê, nahiya Reco, herêma Efrînê tê naskirin. Ê wexta zarok bûm em çar bira bûn û pênc xwîşk bûn. Gundê me dibistan der tişt tune bû. Bavê min jî ney zengînî zengîn bû ney sîfîlî sîfîl bû. Jiyana xwe bi peza û bi çandiniyê ji xwe re kar dikir, xwe jiyan dikir. Û apê min jî li Efrînê bûn wan dixwand. Li eno mewlîdan 55 e min nexwend. Çima min nexwend? Min were gul çayê hewarê ya mezin bîn. Gundê me navê xwe çayê hewarê ye. Çayê hewarê jî wê wextê ez dibêjim rê qut bîn li ser. Xî ji rêya meşê tune bî. Diçûn Reco mesela diçûn Efrînê bi meşê diçûn, bi dewara diçûn. Me nikanî biço keçikek herê dervo bixwînê na meşê. Birê min xwendin. Birê min yekî çû ji gundê Hec Xelîl xwend. Navê wî Xelîl e. Bavê Berxwedan e. Xwend heta sefê hefta. Sefê hefta li Hec Xelîl 80 şûn de li Efrînê cî tune bî nika biçû bixwenda. Ez jî mam di bêxwende û zaroktiya xwe de. Em li gund em hevalê hevdu hebûn. Mam bera qîz û law tune bû. Em hevalê hevdu bûn navê yekî Erif Şêxo bû. Heta niha heye. Birê wî Fewaz hebû, Beşîr hebû. Hevalek min navê xwe Fatme hebû, Nûrî hebû. Hevna em hevalê hevdu bûn. Bi hev re zaroktiya xwe em dilîstin. Lîska min jî a pir bi lawa re bû. Wek lawika ez dilîstim. Ez nedişkim ez keçik im wela eyb e û ne jî bavê min min re got eyb e bi lawika re melîze. Çavê şirtonekê dilîstin, em bi tûşê dilîstin. Zaroktiya xwe min hana derbas dikir. Artaxinê ez bû şeş heft salî. Min bi xwe min digot yanê vir eyb e û vir ne eyb e. Bavê min min re nedigot ez keçikek jêhatî bûm. Ez zaroktiya xwe de jêhatî bûm. Yanê bi çi qasa min lawika dixist. Nabe tu hukm li min bike ez keçikek im tu min keçik bihesibîn tu hukma bike. Ebû dil û dengê min dike belkî gul dengê min min çi xwe neqil li wî xistî ji min mestir e. Beşîr e Fewaz e Ebdînê çûçik bî û zarok bî hewa. Û me dest pê kir hevalek me hebî navê xwe Emîne bî. Me danik kêla. Emîne jî bi zaroktiya xwe nedikenî. Dandin istandina xwe bi însanan re kêm bî. Wexta ku dayikê didî Emîne dikenê li hundir li hembera qarşaqê pir niştî digot melekê tê. Leano ez û Emînê bi hev ve girêdayî bûn. Qîza mala Şêxwî Evdê navê xwe li gund ji gundê çêbûn. Em bi hev re dilîstin, bûyî tonî em mezin bûn. Bavê min pezê xwe hebû û komir dikir. Pişta ez jiyana xwe hewl dim û çandinî dikir. Çandinî dikir ez jî vê re diçûm. Genim diçand, cihe diçand, nîsk diçandin, nok diçandin. Bîstan jî diçand bejî bû, av tune bû. Gundê me ritûba xwe pir bû, ava xwe pir bû, me ti der av nedidim. Gî hemî bejî bû. Ev bavê xwe re diçûm min cût dajût. Cût jî ne bi dîrektora bû, bi dewara bû. Emrê me gîşt dehe sala. Dehe sala min dibîn tûtaq, tûtaqa cût. Av çû tu wexta tu bûyî ewî digirê pişt dewara derê tûtaqê cût e. Min bavê xwe re digot ez ê heta xweş im ez ê li kêleka te bim, ez ê bi te re peya bim. Jiyana min û te yê bi hevdu re bê bavê xwe re min digot. Û ez dest diçûm cût dajût, min diçû pehle dikir, min diçû berxik diçêrandin. Wê hingê berxik hebûn. Berxik diçêrandin, kerebe tune bû. Cire jî cira çornimreyî kêm bû. Fîsik hebû. Fîska hina zey dikirê, hina qayzoq dikirê. Bi wê fîskê me him li ber rû diniştin, hin me diçû dewerê xwe êm dikir. Min fîsik dest xwe dikir, ez diçû moxê min dewir êm dikir û ez dihotim. Rojikê jî bavê min got nizam here çi bike, got here wê dewerê girê de çi bikim, min got ez nizanim. Bavê min jî pir ji min hez dikir. Yekê li Mixînê. Li Mixînê dinya berf e, kevirek hezan pir ji min hez dikir. Kevir hezan kevir ranebî. Kevir ranebî kenî. Min zanî orta li min aqînê. Ez çûm hundir û min derî ser xwe girt. Ortaxinê deh sal ez ez xwe dibînim ez mezin bîme. Xwişkeke min jî hebî navê xwe Sedîqe bî. Çû rehma Xwedê, Xwedê rehma xwe lê kê. Sedîqe jî feqîr bî lê eksê xwe hebî. Feqîr bî û eksê xwe hebî. Min tim lê dixist. Min lê dixist digot kora bike ez direvîm diçûm. Ez diçûm derve ya berxi kêm dikir, ya min diçû çêl danî, ya min diçû qatir danî ser bê dera. Hana heyata min hana min derbas dikir. Ez heyata xwe rastî dibim, ê gundê çê gul min dine, ê bibê rast e, de gotina melekê doxriyê rast e ne xwar e. Dayika min ji Hec Xelîl bû. Dayika min ji Hec Xelîl bû, xwarina dayika min ne wek gundê me bû. Gundê çê gêrmiyê dikin rij dikin, çîçik zêt ya dikinê ya nakinê. Dayika min jî di malbetik mezin de, malbetik dolmend de mezin bûye. Gundê Hec Xelîl qîza mala Xelê Hebû bû. Bavê min jî hebîna xwe hebû bes belkî wê çaxê zanebûn kêm bû. Yanê me ra rast bêje. Zanebûn kêm bû, rûnê me jê bû, penêrê me jê bû, her tişt ke bû, cara me mûna penêr ranedikir. Me rûnê behtî ranedikir, me hemî difirot. Dayika min jî em ê botana germikê kirî, em ê biçana me dîno. Me nedigot em dewikî xwe çêkin, seletokî xwe çêkin. Hema ecele dê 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 me hev xwarinayê bixwara. Dayika min ê. Dayika min ê goto her çîk seleteyî xwe wîr kin yawrim çîçik dewî xwe çêkin. No ecele ye kem bilîzim. Hevalê min li devê derî sikinî li min sikinîn ez kem xwe bilîzkê gînim. Heyat baş bû ew heyata. Wexta îd dihat min destê xwe hene dikirin. Me destê xwe hene dikirin û şekir jî wekê niha şekir hebî û nizam çi hebî ew tişta pir kêm bî. Ya me xurmenê bavê min ê ji me re boyna ya şekirê gilokê wê nokî yê ji me re boyna. Bavê min hev tişta me em me rê din rê em kê çû destê xwe hene kin roja îdê. Em kê çû tûşê bilîzin, em kê benê bilîzin, çavê şirtûnek bilîzin. De wê rêya cejnê me din rî bûy vî tiştî. Îda Remezanê. Îda mezin jî me rê din rî bavê me kê berxê şerjikê em kê goşt bixwin. Wexta ev te re dibêm emrê min bû dehe sal ortaxinê rast û çepa xwe min zanî. Yekî ji gundê me hebî navê xwe Horîk bû. Emrê min dehe sal bû, min ji bîra nekiriye. Eskerên hebûn wê eskerê xoz didan serî xwe. Wê kumêt spî û digotin kumêt xoz. Gundê çê ketin û rê jî ji gundê me pir zehmet bû. Erebe tê ketibû gund. Me digot Sebê Miryo. Sebê Miryo de makîne dihatin bêli dikirin. Gihîştin Sebê Miryo ji Sebê Miryo bi meşê dihatin. Ketin nav gund êrîşî gund kirin hatin gihîştin me. Merheba, bi erebî jî ez nizanim baş e, gundî min li cayê hewarê mezin bîme. Ereb di gundê me tune ne, em hemî kurd in e. Got, Ehmed Hûrîk tu nas dikê? Min got, na wele. Tu çû nas nakê, tu ji vî gundî? Min got, ez ne ji vî gundî me. Min got, hew tu mala xalê xwe. Got, tu ji ku yî? Min got, ez ji Tirmîşa me. Hew gunda çû hat bîra me, ez nizanim ev rast dibêm bi we re. Ez tiştê rast ew nabêjim. Min got ez tirmîşim, got ka mala xalê te ku tu hatî mala xalê xwe? Min mala bavê xwe pêşê kir. Min got hev mala, mala Ehmed Hûrîk jî cîranê me bû. Belkîm heta Hûrîk jî rehmetî bû, birayê min Husam dike zanê vê gotinê. Birê min î mezin Xelîl. Her wext ke Hûrîkê bi min re digot qîsko tirmîşo. Ez zarok bîm gerek ez hewrîkê jê re nebêjim, ez biparêzim. Însanekî di gund de û kurdetî ber me dielimîne gerek em biparêzin. Yanê jêhatîna me hebû. Bes min nizanî ez ê wê jêhatiya xwe çû bişixulînim. Ez ê çi karî bikim, ez ê xwe çû pêş xînim. Ez ê çû xwe zane bikim, ez çandiniyê bikim, ez xwendiniyê bikim, ez bavê xwe re yardîmê bikim, ew ê tiştîn ji hev di dernaxim. Bes, belkî ez paşkunkî li çêlê dinîştim. Haqa jinik jî hatîbû. Kinê şêxû hebû bo kalkê Ebû Dilo. Digot bila gundê me hemî jin bana bes melek lawik ba û hûn hemî jin bana. Rojekê em derin pehlê apê kinû. Min digot apê kinû. Hevkî dirêj bû digotin apê kinû. Ez derim pehlê vê zerkek mostî bi desta dimişî kirî ser mêst. Gi çûn ber gerîn hew got apo min de bi dest xwe kin ji te re wî got bi dest xwe kim neda ti kesî. Ez çûm min got apo ka bide me. Apê min da min. Ne apê me bî apê kolkê min bî me vêr digot apo. Min du gov çe kirin vê re dibên kana axê li gundê çê. Ev ber kevirkî ketim ez û vê so li ser dêv ketim zerko mê ser çavê min tiji most bî. Apê ku nû hat hafê min mostê xwe rijiyê kê bixê here pehlê. Yek jî hebû navê xwe Sedîqa Evdê bû ji na Elkî Evdê. Bezî ser min got wex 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 şo li vê qîsko tişt nebîbê. Got her her tu wedekê wîştê ez di melekê, got melek li cem bi qîmet e lê naxim. Got rabe xwe paqij bike û zirar tune bila most birijê. Hewa kolkê Ebû Dilo bû. Yanê zaroktiya xwe heyatik xweş me derbas kir. Heyatik bi hev di re qîzik û lawik tune bû. Heva eyb û heva ne eybi tune bû. Em xam bûn, paqij bûn. Şeytantî me nizanî. Me pîşa hev di nedixulam, me hev di têve nedida. Gerek ez pêş ketim tu jî pêş kevê. Ez jê hatî bîm tu jî jê hatî bê. Gerek em yardîmê bi hev di re bikin, gerek em ber hev di bielmînin. Birê min î xwende bû. Birê min gundê Hec Xelîl mala xalê min dixwend. Dihat mal, ê dayika min pir hejî wî dikir derê gundê Hec Xelîl dixwînê tê û êkê bi istas bê. Digot birayê min yekî jî Mistefa bî diçû ber pês. Wî nedixwend. Ê digot anê ji min re hêlînikê bi qewrîn di rûn de. Êk bi qê ne bi qîmet be hêlînê naxê. Hema em dibin Efrînî dibê hêlînik. Cayê hewar dibê hêlîn em nabîn hêk. Erê, hêlînikê jê re biqerûndo, Mistefokê vê re bixwe, destê Mistefê dixist, digot her, her ber pezê xwe. Yanî seke dirûtî, wê çaxê gerek dirûtî tune bû, dirûtî kir. Leno hevî xwendayê pêşketî ye, hevayî şivan e. Birê min jî xwe acêz dikir. Xwe acêz dikir, çima tu bi birê min hêlînê jê re diqewirînê û tu çima ji min re tu nêlê ez pê re bixwim. Birê min aciz dibî. Birê min Xelîl jî şeytontî tê de hebî. Şeytontî tê de hebî. Paqij, hêlîn dixwar nedida me ti kesî. Em di vê heyotê de mezin bûn. Heyotik xweş bû. Ez heyata xwe û mezintiya xwe ji we re arta mezin bî min. Emrê min arta bû 14 sal min xwe nas kir, xwe dît. Ez qîzik im û hemî însan arta li min dinirin û çavekî li min dinirin, ez qîzik mezin im. Yekî gund hebû navê xwe Mihemedê Ehmedê Gulîn. Hatin mala bavê min ez ji bavê min xwestim. Ez keçikek jî bi çav bûm. Ez dihatim naskirin. Ez biçûk bûm bes ez dihatim naskirin. Emrê min 14 bû. Wexta emrê min bû 14 ez dirêj bûm jî. Û şerb jî serê min bû. Eyb bû keçik 14 salî bê şerbê nameşê. Hatin ez xwestim Bavê min yanê dayika min razî bû bavê min ne razî bû. Dayika min got zengîn û mala Ehmedê Gulîn û rind in û em ê qîza xwe pê din û qîza me yê bi kêf bê û di mabênê erê û no de. Vayê dijî ji gundê Abrazê ye ji navçeya Mabeta ye. Vê re digotin Mehmedê Mixtîr lawikî wehîd e bi tenê ye. Xwîşkek xwe ye, birayekî xwe ye. Dayik ji gundê me her wextikê tê mala xalê xwe. Hatî mala xalê xwe her jinik xwe ji ma re tê bixwazê. Erê. Wetî got jinik xwe ji gundê ma re tê bixwazê derdikeve ji mala xalê xwe wetî mala xalê xwe yî delal li cem xalê xwe lawê Zayîdê ye lawê Mixtêr e. Hatî hat ser vê re digotin soqî gundê me gundê çê vê re digotin soqî ewîl û mezin û gul dûr wî soqî dihatin rû diniştin kevir ser kevir rû diniştin. Çêlik mala bavê min jî hebî min bir e av dim gula gundê me hebî. Emrê min 14 sal e. Ez çûm min dî Mehmed ban min kir. Xwedê rehma xwe lê ke çû rehma Xwedê. Ban min kir got Melek. Min got ji xwe razî me. Min got çi heye? Eyb e lawik ban min ke bê Melek bi navê min we nas nakim. Min got çi heye? Got Xwedê ke ne saetê we didin e, saetê bi dîwara dixin. Ne ê dîwara jî biborînin min şaş kir. Dî diran ser tawla. Wanê ceres lê diket. Rojliqî ye. Min saetê we didine, yek bidin mala xalê min îşla sihirî bi xwe bihesin. Min got lingê de neşkîn wer mala bavê min, mila mala werin mala bavê min bixwazin. Tu ji min dixwazî? Û min çêla xwe bir ser golê. Min çêla xwe av da, vegerî mate mî ser rêya miskiniyê. Hotiyanê mala xalê xwe her jinik xwe ji min re tê bixwazê. Ez nizanim çavê xwe li min ketiye, min melek ecibandiye. Ez jî ji xwe razî min qel Mehme nanirim. Ez hatim vegerîm doxre hatim cem dayika xwe. Min bi dayika xwe re got lawê Zayîdê însanekî ne baş e. Xêr meleka min çi kiriye? Min got şorikê ji min pirs dike min were ji we bixwazê. Dibê saetê we didin yekî pê din mala xalê min. Got zirar tune yarim te nas dike û mesxere bi te kirin. Min got na. Şorik meriv bike belkî me ew Efrînî we dibê namûsiz e. Min got namûsiz e. Ez rûniştim, orta me fitara xwe vekir, xelas bû, min dî xalê wî û bi xalojina xwe ve hatin mala me. Em cîranê hev in û meriyê hev din in. Navê xwe Asiye bû, navê xalê jî Erif bû. Hatin mala xwe, xwişk min heye bi dergistiyê ji min meztir e, çû bi cem pita min, xwarin biriyê jê re çûye mala pita min. Pita min jî di hewşê de ye. Got wele Mehme emî hatine em ji we bi recû ne. Ez jî ne sebrîm ji we recû. Got recû çi got ew tim melekê dixwazim ji te. Bavkê min jî got lawê te yî çûçik e. Lawê wî jî navê xwe Nûrî ye hevalê min e. Got lawê te yî çûçik e ti kij Erif ti kê noka Nûrî bizewicînê. Got na ne ji Nûrî re. Got ji lawê Zoyîdê me re. Hema li paşê nesebrîne ez bezîm çûm mala pita xwe. Min got Sedîqe got ha. Min got bavo edab. Got tu da kê? Min got edab Mehmedê Mixtêr. Bi kêfxweş bûm. Em hatin mal. Xwedê kê êkê bikê. Û ez dam lawê mixtêr. Bavê min dayika min pirs kir, got melekê pirs ke. Bi lawê Ehmedî Gulîn razî ye lê bi lawê mixtêr razî ye. Min hus kir. Min xew kirî lê el xwe yî me. Dayika me pirs kir, me zanim ê lawê mixtêr kî û ê di kî ye. Çunke min 14 salî me. Min got lawê mixtêr razî bin. Lawê mixtêr ez kem gundê Obrazê ji min e kem bajarê Helebê. Gundê Çetjoyê Hewarê de mezin bîme. Bavkê min got, Madam melek we dibe ez ê pê dim lawê mixtêr. Wexta bavê min soz da lawê mixtêr, gundê çê li hembera bavê min rabû. Got mistehîl e melek ji gundê me derkeve. Mala Ehmedî Gulîn hatin got mixtar bi 4000 yekê melekê bibe. Got ê min 6000 wereq. Seke hele nobê cani jinik mera 4000 û 6000 heye. Di wê wextê de we nobî. Bavê min got wele min cakê soz dayî layê mixtêr mistehîl ez ew bikim. Metik min jî hebû navê xwe Emo bû. Meta min jî hat cem bavê min got tê melekê bi min dê. Heta wê çaxê ez nexwestime. Got min ji layê xwe re ê mezin re nexwest. Min gotî bila melek î pîşe bizewicîn Mistefê. Ez ê ji Mehme re xwend. Mehme jî xwendevan e. Melek jî rind e, am ji kesî re naxwazin. Bavkê min got, Wele xwîçê, te vêr digot me to xwe bî digot xwîçê. Got te silef ji min xwestiba. Erê û na dijmantî bavkê min re çêkirin. Bavkê min orta derê nav rêz dibê tê di vê rê re netê. Te melek neda me nabê te ji vî gundî jî rûnê. Erê no teşqele çê bûn, dîsa apê kinû hat mixtê re got mixtarê gundê Obrazê. Got were bûka xwe bibe. Got mişkile ser çê bîne were bûka xwe bibe belkî me Ebûdulê gul min e baş zane tê bîra wî. Wele got cila berê we digotin, cila we tune ye, nizam çi tune ez ê bi te dim. Wele hat got em kê dewata xwe bikin. Muhim dewata min ew kirin, qelengê min hazir kirin, hatin dewat kirin ez bi hespê birim. Ji hespê ji gundê hewarê gundê çê ez daxistim Obrazê. Gundê Obrazê ji wexta tu dakevê ji cayê hewarê rê tildûr hev diftilê û deberjêr e. Di neqla ketim stiyê hespê. Ez doxri dibim dîsa ez biçûk im. Ez anîm gondim gundê Obrazê. Bûyim bûy korta. Min şaş kir bibûrînin bêrem niqa min jî çêkirin. Kursîk hema dînan orta hundir û kursîk çûçik vanê hesîr. Kincikî têlikî li min kirin, destê min tijî gustîl kirin. Zove jî newat. Min çaxê eybî zove werê bêre niqa xwe. Ev çi ecêb e. Honî gustîl de pêçê min tijî gustîl kirin. Ehbaba ê wî nas dikin. Meriyê dixwe giya zêr bi min xistin. Loyê mixtarê Obrazê, mixtarê 5 gunda ye. Wê çaxê qadî ye. Ez dergîslîxê de çar meha hêştim. Çar meha mişkile çêbûn ez birim. Ez birim sê roj sê şeva def lê ket gundê Obrazê. Wexta berî ge bim gundê Obrazê em çûn Helebê got em hen rihela wê çêkin. Min kêf kir xwîşka xwe re min got ez kê hem Heleb. Ez ê nanê Helebê bixwim. Nanê Helebê jî nanê firnê ye. Yanî cem e pir mezin e. Em çûn Helebê makîne hene, makîna xwe di vir re derê, yek di vir re derê. Ez nizim xwe ji makînê biparêzim. Min got bavo çi xwe makîne vir pir ne law. Zêr ji min re kirîn, sigretûn kirî. Lûna sigretûna min jî spî bû û şivkê wê jî reş bû. Tê bîra min. Şeş cot bazing dew di tek kirin destê min û gustîlk û benîkê Mehmûdiya. Qelengê min jî 4000 bû. Lê zêr pir bi hediya bi min ketin, hemî firotin û ji min re kirin tiştê giran. Ewanîm gundê Obrazê sê rû sê şev û defo min lê ket. Muxtarê Obrazê bi hukim e, kes li pîşê nas kinê, mele kûrê hesab bike. Çi dike pê xwasiya min jî navê xwe Zayda Êhmo bû. Zayda jî jina muxtêrê zabitik bû. Dibê çi ez nikêm bibim na. Ti coba li pîşê nadim. Ku va dere ez pê dimeşim. Rojekê opê bi rehmetî Xwedê rehma Xwedê lê ke pênci dar êkê bifroşe. Ez jî no bi çû em ê darê xwe bifroşin em ê jê dixwin. Ez jêhatî bîm. Min got apo tu çima dike dara bifroşê? Got çi îşî te jê tê? Got her dawê li bavê xwe bike. Min got milkî te ê min e ê bavê min ne ê min e. Got wele te têra xwe heye. Mixtar, Nobê jina xwe ti car hevjîna xwe li pişa wî derneketibî. Elamberê min got nobê ti zeytûnan bifroşê. Ê lawê mixtêr jî delal bû lê li pîşa bavê xwe nikanî ca bida. Pîşa bavê xwe nika ca bida zeytûn firotin. Zeytûn firotin ev bû çend sal, salekê el gund man. Salek dûxir el gund man. 69 ez hatim gundê Obrazê. Sala 70 keçik ev bû 15 sal keçik min hebû. Navê keçika min jî Xedîce ye. Navê keçika min Xedîce ye. Ez sala 70 meha pêncê keçika min bû, meha nehê min ji gundê Obrazê bar kir. 69 ez zewicîm. 70 keçika min bû, salê 70 meha nehê me bar kir. Em çûn ku bavê Hîndal bû muwezef çû Tebqayê. Sala 70 meha niha. Êra bû dawîk jî di gundê me de çêbû dawiya malê Şêx Mehm. Her keskî bîstiye. Mere hatin kuştin. Mere hatin kuştin em çûn Tebqê. Em çûn Tebqê mixtar jî hat. Di Tebqê de keçika min çar mehekî di hemîza min de bû navê wê Xedîce ye. Ket 72. 72 orta bavê nîdal muwezef e, orta min bajar dî, min makîne dîn, min çep û rastê xwe zanî. Min hebikê caba xwe ganî bida. Mixtar jî mala xwe bar kir hat, apê min. Lawikî xwe bi tenê hebî û dawid gundê Obrazê de wî mere hatin kuştin, dawid jî em tê de bûn. Gundê em di teb xwe de rûniştin li gund. Digotin firna Ebû Ezîz, mala min li cem firna Ebû Ezîz bû. Kurdetî wê çoxê min nizanî. Ku yanî Îd-i Nîrûz û nizam çi û hev tişta li cem me tune bû. 72. Lawkekî min çêbû. Lawkekî min çêbû istiyê min bişkê ez nemînim navê wî jî Nîdal bû. Istiyê min bişkê bila ez nemînim. Nîdalê min ortaxnê mixtarî bi lawê xwe yî bi tenê mixtarî jî bi xwe bi tenê ye. Hev lawa Xwedê dad me dinya hat ji me re. Em pir kêfxweş bûn. Min lawê xwe bi delalî mezin kir. Mixtar delal dike ûşta Nîdal de ez jî bi qîmet bûm. Min lawikek ji wan re aniye. Min lawik aniye Nîdalê min emrê xwe bû çi qasa? Emrê xwe bû şeş sal. Bû şeş sal çû ez çûm avê. Ez çûm avê ava me li şareyê bû Henefî şareyê bû li Tebqa. Ê gul min dinê baş zanê. Ê bi me re di Tebqa de zanê. Ez kê ji satilê xwe tije bikim min nedî Nîdal li pişt min hew lawikê cîranê me digirin hev. Girtin hev di serê layê min şikandin. Serê layê min şikand ez çû mal. Ez çû mal apê min î li mal e. Got çi bûye Nîdal? Min got layê Sebîhê serê Nîdal şikand. Got tu jin ba te sîlok li ser çavê Sebîhê xisto. Min got min ji te newîrî. Got bila tiştik bû hêfa xwe vede. Bila te ne bê deng bî. Bû sibe min xertûm dirêj kir ke em di Henefiyê şarê kim îştê bermîlê xwe tije bikim. Sebîhê hat dayika wî serbest e navê kurê wî. Êkê xertûmê xwe têke min tê veda min ew kir gozê noka ji opê te re wildim. Çû ji opê min re wildo. Got melekê Henefiyê xertûmê min derxist ê xwe kirî. Opê min rehmetî hat bi xertûm du xertûm li min xistin. Got te xêr xwe toyî Sebîhê kiriye. Min got duhû min caba xwe neda te ew kir te hîr û te hona kir. Muhim birê min jî li cem me bû. Navê xwe Xelîl e. Bû sibe êkê here Efrîn. Mala bavê min li Efrîn e. Berê li Hec Xelîl bû wîşto dawîya min da. Paşê mal hate Efrînê. Êkê herê ez ketim pê. Birayê min 14, 15 salî heye. Ekê vê re herim got tu gavekê çek ez ê li te xim. Biftil veger mala xwe. Lo keko mixtêr li min xistiye, lo ez kê bi te re herim, ez nehiştime herim. Ez vegerîm. Ez vegerîm hatim hundir. Ez hatim hundir orta hêdî hêdî nîdalê min mezin bû. Nîdalê min deh salî hebû tune bû orta belkî min sefî sisiyê çarê dixwend. Eydek Nîrozê çêbû. Eydek Nîrozê çêbû em ê hano dimeşin di qiçko li hev dixist. Di qiçko li hev dixist Nîdîl çû saetek di desta de ye. Saet di desta de min dî sîlok li ser çavê yekî xist. Saeta xwe ji dest ket xwar. Min çû di saet ji erdê min got te xêr e Nîdalê min te wina kir. Got vî lokî tiştek nekirî got sîleh wek li ser çava xist. Got heva mezin bibe ê hukim tim xêrî xwe bike. Bilo ji te zanibê yanê milo însanê nezilmînê. Me çû îda xwe, cejna xwe kir. Em kêfxweş bûn. Li Tebqa. Erê. Li cem min heta trênê. Heta. Solê nîdal mewlîdê heftê bû, nîdal dehe solî bû. Dûra 82 diya. 82 diya doxre. 82 diya li ber rêka hêsin îd hat çêkirin. Îd hat çêkirin, dewlet hat. Dewlet hat, min êrîşî dewletê kir. Min û Nîdêl û me êrîşî dewletê kir, şebabê me girtin. Navê yekê Selîm e. Yek serbest bû. Lawê Qîşo bû. Hatin girtin. Hatin girtin, gir revîn, em du sê merim man. Em du sê merim man, em hatin mal, di şeba me hatin girtin, navê yekî Ebû Hemdo bû, ji Qetmê bû, hat. Min banê kirê, berî wê jî min ji mala xwe qewitandibû. Digot emaletiyê ji dewletê re dike, min nedihewand mal. Hevalê bavê Nîdalî kewa bû, min nedişt wer mala bi, digot dewletê re dişixile. Min got Ebû Nîdal ti kê naka Ebû Hemd û hûnê serbest û Selîm gerek ji hepsê derkevin. Wele hat çûçik deng dikir. Hûçê got ez jî têm. Min got em Nîdala berê me ha, bes naka ti gerok e. Hev şebabina her di hîr û li mal xew nekin ez te bi xwe te nêlim. Min nego, min nego ez jinik im, ma kî me ez te bi xwe de nêlim. Min got pênc teneke zêt û tê vê şebabina her di werin berdan. Ortaxinê kurdetî me baş nas kirî me nas nekirî bes îd heye. Îd. Bi çi rêkê ye, em çi dixwazin ew ê nizanin. Wele çûyî hew şebabna her di berdan, hew şebabna hatin berdan, hatin mala xwe. Orta bûy toniye mezin bûn, bûy 86. 86 navê qîza min Xedîce ye. 86 a xwezgencê qîza min hatin, qîza min sefê niha dixwînê li Tebqayê. Bavê Nidal Mubarek got muwezef e, li Tebqayê dixwînê. Hatin keçika min xwestin me keçik dayê sefê nihê dixwînê. Ne heram e meriv keçika sefê nihê herê bidê û şatirê dixwînê. Min da. Opikî opê bavê heye hat ji layê xwe re xwest min got ez nedim vî kî bixwaze ez ê pê dimê. Min min neecibandîn. Keçika min nizanê erê no nizanê min cewab dayê. Min keçika xwe da wana. Min da wana birin bû sala din keçikek wê çêbû Îda Nîrûzê çêbû. Îda Nîrûzê heya sîsiyê niha navê wi derê Mireba Emnî bû. Li wi derê Îdik Nîrûzê çêbû. Îdik Nîrûzê çêbû dewletê îtfaî wanî 86 a. Îda Nîrûzê çêbû îtfaî hanîn û yek jî heye vê re digotin Xelîlê Miçko navê Merya hewl didê. Navê keçika hewl didê hev vana dibê hev vana dibê. Min çolmîş ya xwe Xelîlê Miçko kir û dîsa ez dibêm êg mayî gul min dinê tê bîrê. Min Xelîl Miçko xwest. Min Xelîl Miçko xwest û keçika ji min re yardim kir. Rabî got tu kî ye? Min got ez qîza bavê xwe min bavê te nebêliye. Di wir de ortaxinê kurdetî baş orta tê naskirin. Ez derim Efrînê têm ez hevalo dibînim. Heyata min we baş gulêna heva ortaxinê ez dest pê dikim gerek kewenik min hebe ez jin im. Ez xwe nas kim. Zarokê min heta 86 a heşt zarok me hebîn. Ot, ot tev biçûk ê mezin Xedîce ye, ê didiyê Nîdal e. Wexta dibê 86 ji 86 a derbas dibê digînê nodî. Di nodî de layê min çû. Layê min bû şervanek. Seke çî çi biçûk bû, min got 86 a min çi kir, 88 a me çi kir, me şer çêkir, orta di ser wî şerî de em mezin bûn, kurdetî me nas kir bi rêka kê? Bi rêka wetanî. Wetanî hub bû. Xalê min bû. Birayê dêka min bû ji Hec Xelîl bû. Her wextekî ez diçûm axaftin ser siyasetê min re dikir. Li wi derê jî siyaset min nas dikir, ez dihatim Tebqê. Ez hat Tebqê min got ka ez milet nav milet bigerim, ez pê fikre nizanim dîhayî bela kim. Ez derim nav milet den dikim îşte welatik heye gerek jin heqî xwe bibê, gerek jin xwe nas kê, gerek em îdê me hebê, gerek bi navî me bê, gerek îd Nîrûz çi bê, ez derim ji jinan re hewl didim. Bavê Nîdal rûkê mihesî. Mihesî got bi çaxê orta serok min nas kiriye. Got serok derê lotiqê digerê, tu jî li vi derê jê re dîhayê bela dikê. Û şûrik ew jî kir. Min got te kî te jina xwe vê re dî lê min got te qîza xwe dî sîlok li ser çavê min xist. Wê çaxê min xwe ortaxinê min xwe zanî ez bûm tiştik. Min xwe nas kir ez jinik gerek ez xwe biparêzim ez heme. Ez bi xwe 21 sal li Tebqê mam. Bavê Nîdal di wi derê de muwezef bû, sedê de dişixulî. Heşt qiçik me hene. A min mezin navê wê Xedîce ye. Ê dîdiyê navê wî Nîdal e. Ê sîsiyê Emîne ye. Ser Emînê jî çar lawik me hebîn. Yek Wetanî ye, yek Mistefa ye, yek Erif e, yek Nîzar e. A min çûk jî tev biçûk jî Rûle ye. Heşt zaroka. Ji heşt zaroka Nîdalê min. Tev şoreşê bî. Ez rast navê giya dibêjim, navê wî wexta ez dibêjim, ez him bi şewa dibêjim, him jî bi serbilindiye dibêjim. Lano wî hêşt ez xwe nas bikim, wî hêşt ez zanibim ez kî me. 21 sala min li Tebqê derbas kir, yanê em rast bêjin, ne mubalaxa ez dikim. Manbero Kurd û Ereb û tişt tune bû, cîrantî hebû. Me hurmeta hevdi dikir. Me hevdi bes tengasiya ziman hebû. Ziman jî min xwe elimandê. Însan kî 21 sala di cî kî de be gerek meriv bi zimana bielimê, bi zimanê erebî eho bûm. Heşt qiçik min di Tebqê de mezin kirin. Orta yek li wir min da, yek min tev şoreşê kir. Û li wê derê jî 20 ba'dî 21 sala ez û bavê Nîdal ve me bar kir em hatin Helebê. Helebê ez Şêxidir rûniştim. Şêxidir nihe miha ez li wê derê de rûniştim. Li Şêxidir ez çûm derbazî Eşrefiyê bîm. Eşrefiyê li wê derê Şêxidir û Eşrefiyê 21 salê jî jiyana xwe min di Helebê de derbas kir. Zarokê hinek dixwend hinek dişixulî, di hev dixebitî. Sot salek ma Xwedê rehma Xwedê lê bê, bavê Nîdal çû rehma Xwedê bi hadîseyê makînê bî. Me jiyanek û heyatek bi hev re derbas kir. 22 sal, 23 sala me bi hev re derbas kir. Bazî 22 sala çû rehma Xwedê bi hadîseyê makînê bî. Awcî bû, awa kewa dikir. Li rêka awa kewa bi hadîseyê makînê çû rehma Xwedê li riya Reqê. Ji Tudmirê dihatin. Diçûn wişto kewa, diçûn Tudmirê. Li riya Tudmirê vedigerin, li riya Reqê li wir di hadîseyê dikin û pênc merî, pênc merî û bavê Nîdal çû rehma Xwedê. Wexta jiyana min bi bavê Nîdal re tiştik bû, ji bavê Nîdal em ji hevdi qetiya tiştik bû. Mesuletiya min ba'dî bavê Nîdal pir giran bû. Erê bavê Nîdal bes kar dikir, mesuleta malê nedikir, bes ez bi hacî tiştî jî nedixistim. Fûna xwe digirt, danî dikir mista min digot dayika Nîdal dixwaze xwe hirû xelas kin, dixwaze xwe mehê pê derbas kin. Piştî wê çend salina ev tenê mam mesuleta min giran bû. Lawkê min î mezin tev şoreşê bûbû, orta şehîd ketibî 92 û qîza xwe jî min yek dabû. Ê di jî şeş zarok di ser hevdi re. Ê biçûk mezin, ê dişixulê, ê derê mektebê, ê derê giranîk hat ser min. Hetanî ez ketim Helebê, ev siyasetê jî elimîm, ez gerek ez jin im, gerek ez karîkî xwe bikim, gerek ez tiştekî xwe bikim. Ez rast dibêjim di hundir de min merik çêdikirin, Efrîn dibên merik. Merik çêdikirin heyata xwe min î rû bi rû jiyanî em pê derbas dikin. Ber mirka min tetrîz xwe dikir, ber tetrîz min balê difirot. Min diçû ji Tebqê danî, xurfok xwe min li Helebê çêkiribû, min di wê odê de tiştê jinan difirot, me xwe pê ew dikir. 21 sala jî li Helebê mam. Heyatek xweş bû. Ferq û cudatir di navbeyna zimanan de min nedît. Min li Tebqê jî dî û min li Helebê jî dî. Cîrantî hebû. Hurmet hebû. Qîmetî hebû. Bes ziman dîsa ez ê vegerim ziman zehmetî hebû. Ji ziman derbas bê li cina jî digot bi kurdî demekin. Hefkî got bi kurdî demekin min kurdiyeta xwe nas kir. Gerek ez bikim ez heme. Lawê min Solê nodî şû derbazî qampê bû. Navê wî Nîdal e. Navê herekî Kendal e. Kendalê dirêj e. Ez bi qurban bim. Çavê zer e. Wexta tevlî bû orta min şoreş nas kir. Wextê perçok ji canê me re tevî bê me re şoreşê nas dike. Layê min çû salekê li qampê ma li Libnan cem seroketiyê. Silef li meşxel bû, meşxel çû qampê. Dewra xwe û siyasî û eskerî kir. Siyasî û eskerî kir ji nodî de nodiyeka hat Tebqê, hîne li Tebqê bû. Me li orta hev dixist xwe sûrê ser me kin, Nîdal hat bîra min. Nîdal hat çar roja li cem min man. Ji çar roja şû de derbazî Bakir bû. Çû ku derê çû Serhetê. Ortaxinê min şoreş nas kir. Piştî Nîdal çû ez bûm şoreşgerek. Orta min bera malê û karê xwe de min xwe eyar kir. Gerek ez kar jî bikim, gerek karê malê xwe jî bikim. Ez karê malê xwe bikim îştê pirsgirêk nekeve hundirê min. Ez karê dervo bikim gerek ez milet şiyar bikim. Ez jinê nas bikim jin em hene. Wellahî eyd li Heqî Ramî dikirin, Heqî Ramî. Em çûn eydê em diçûn îndîbat bûn me diçûn mala xew dikir. Şêx Mexsûd. Me li mala xew dikir bi şev xeber hat gula wê te girtine. Mizilxîti kirin. Navê layê min jî Mistefa ye, gul min dinê. Hevalê min em Eliyê wana got tu xêr dikî lî min got elhemdullah layê min bî mêr û hat girtin. Salê dora 2000 û hinik bû. 2000 sisyo bû, 2000 çaro mon berî vê tiştî de bû. Hat girtin. Wextê mizilxîti kirin giv me ew kirin ber destê sibê layê min li Efrînê hat girtin. Orê Nîrûzê do dabûn wextê ew tûl dikin dolab çû pîşê midûr mentîqe ket. Pîşa midûr mentîqe hatin gik girtin. Layê min girtin, birokê min girtin, mizilxîti ji wan re kirin. Ber destê sibê xeber hat ku layê te berdan. Min çor neqlo zilxîti. Got heval çi re? Min got hevî ji berdanê re ye. Xeber hat ku wetanî jî ew kirine. Min got rind in e, layê min bîne mêr, hesab tê jê re kirin. Ev pir navê wî wetanî ye, navê xalê min e. Xalê min jî şoreş bi Efrînê xist. Xalê min jî soyset bi Efrînê xist. Bi nav aîle tevayî xist û hemî kesek jî zanî timsalê wî jî me çêkiribûn. Timsalê wê diwêrit wetanî hebû li Efrînê, li pîşa hepsê. Diwêrit wetanî hebû, layê min wetanî hat girtin û hat berdan. Qîza min Xedîcê xwe da pîşê, birokê xwe wê çaxê xelas kir. Kasêtik ji me re hat bi destê Apê Bekir, belkî nizanin ji Xelnêrê. Apê Bekirî merûf bû. Lawê xwe Mihemedê Dirêj hew jî şehîd ket. Kosê Tonî tê de Tewfîqe ye. Tewfîq jî ji gundê Qûpê ye. Tewfîq jî li çiya ye. Li hew jî li te bi xwe tevî bibî. Dibê anê, anê melek. Dibê serê xwe rake û zilxîtiya bike. Nîdal şehîd ket. Heta wê îngê heva ez dibêjim 92 ya. Li Qersê. Li Qersê şehîd ket. Serê xwe bilind bike lawê te şehîd ket. Min bi hevala re got guna me tiştî wana tune ye. Du sala rabî û dihat. Du sala şûn de min xewn dî. Min xewnik dî min nîdalê xwe dî. Ez rast dibêjim, ez rast dibêjim, ez rast dibêjim. Nîdalê min î biçûk di hemîza min de ye. Ekê wî bimijînim ez se dikim xwe şil kiriye. Kaba min şil dibe. Ez dibêm ez hefûda we vîk vekim ez paşê bimijînim. Heta ekê vekim nîdal hin do dibe. Ez bon dikim bi serê çokî dikevim ez dibêm nîdal tu ku va çû yarim. Muhim wê xewna min dît dû sibe mîvanên min hatin sê mere. Navê yekî Adil bû ji Kobaniyê bû. Hevalê Adil. Navê yekî sê heval bû. Hatin mala me çayê yadê te baş e, tu rehet e. Min got ele berî ebî me baş e min wana yê rûniştin. Min got min hiro xewnik xwe dî. Got te çi dî? Min got min nîdal di xewnê de dî. Te ço nîdal dî? Min got min di xewnê de dî nîdal hindo bû. Min e got min dirêj nekir jê re. Got te dît? Min got na. Got tu ço ew dikê? Min got wele ez nizanim. Nehat ber dilê min şehîd ketiye. Got ka elbûna hûn em sûretê wî sekin belkî em li çê bîn em nas dikin. Me elbû dîno pişê got wele yodê ji me re çakê çêke. Yekê sûretê nîdalê min bibin yekê mezin bikin yekê elan kin. 94 a. Meha heftê dew çarê temûzê. Ez çûyim çoyê li metbexê çêkim wana sûret ji nav kişandî yek. Ew tim çoyê xwe dî nan çoyê vexwirim. Çoyê vexwir got wele me nas nekir yodê. Û rabûyîn çûyîn. Rabûyîn çûyîn heftok ber xwe da. Heftok min dê qopil lê ket grûpik. Hem yek jê Ebû Ciwanê ji gundî Obrazê nav daye hîn nas dikin Ebû Ciwan. Û grûpikî din yek jî Ebû Kewo bî. Hevna gijî ê di gumrîkê bîn. Derbaz hundir bîn dûrin ehla û sehlen got Ebû Nîdal heye? Min got wele şixul e. Li ser Tişrînê dişixulî bavê şehîd. Min got şixul e. Ê got çend saet hene ji ser Tişrîn min vir gînê? Min got saet du saet hene. Ê got em en hûn in. Min got ehla û sehlen. Derbaz bûn. Makîne çû bavê Nîdal hûnê. Ez çûm hundirê din qîza min û biçûk. Ê gulq Husominê Bozanê. Min got rûle ecele her dîkonê kîlok şekir ne şekirî çayê vedixin voyî eyd o. Min got hûn were qîzê min. Çû şekir heta şekir anî ebû nîdal gondin mal min dî giropê min carek dihat. Hatin cimaet rûnişt hundirê min çend qiçik te hene ê qiçiko ji min pirs dikin. Min got wele heyşt qiçik me hebîn bi nîdal ve heyştine naka heft min ê hene. Navê wana min got fere pirs kirin kî çi koyî dikê kî te dayî kî te nedayî min got xêr hoqoba zehmet e bila bû ciwan gul min ê gim wa negotiye. Min got xêr hoqoba zehmet e bi rêka hûn hatin hûn bi xêr hatin ser serê min û ser çavê min. Min got berî her tiştekî ez nîdalê xwe li cimatê hemiya pîroz dikim. Ez li seroketiyê pîroz dikim û ez li malbetî bi giştî li xwe û bavê nîdal pîroz dikim. Hemî paketê di xwe li şûn xwe hiştin hevalin û got em kuştin. Îlankirina lawê min pir bi şewat bî. Wexta me îlan kir û grûp rabî û çû, ez çûm hundirê din û min têra Têr xwe kir, min qêr kir. La min got delalê min. Wê îgeh jî şehîd kêm bûn. Her mentîqakê şehîdik di du tê de hebûn. La min got delalê min beşin ziravê min. Pir zehmet bû. Lê bes rojik hir û ez çiqasa gul xwedinim ez bi navê dayika Nîdêl têm naskirin. Ê dudiye ez bi keda xwe jî têm naskirin. Me bi riya şehîda dest pê kir û bi fikira felsefa seroketiyê. Min got jî xalên wetanî jî yardime kir me re. Bi wê şehadeta Nîdal Artaxinê quwetik da min, moralik da min ez ê bikim, ez ê çû doza şehîda temam bikim. Gerek qijkê her keskî bi nav keve, gerek em herin xwe biparêzin, gerek em welatê xwe biparêzin. Ferq û cudatir tune, em ê sînora rakin, dilê me yek e, em sînora nas nakin. Me dest bi karê xwe kir. Hevok di Helebê de bû. Di şar'a mixeberat mala yekî gundî Hec Xelîl min nav naka ji bîr kirî, qusîrê biborînin ji min re, mala Sebrî. Mala Sebrî me şehîdê me elan kir, hewşê erebî bû. Min siyasî malbetî şûnê dem dikir. Ev moral û qewat bî, bes bi şewat bî. Ev ne şewat bî, bi şewat bî. Bes lê qewatik jî da min, wîşta nîdêl ti kes di alemê de nema giya sersaxiya vê malbetê kir. Bavê Nîdal jî got, rabi bavê Nîdal re gotin şûna Nîdal di axaftina bike. Got ez nikanim. Got di axaftina. Rabî sikinî got şehîd şehîdê we ye. Got ne nîdalê min e, nîdalê min ba ê li mala min ba, ê ez biparêzim hir û miletekî gî diparêzê serê min bilind e û dagirî. Hew di gotina cewherî bîn. Ji dil de bîn. Heta niha em dimeşin. Em ji Helebê min Helebê xelas kir şoreş dest pê bû li Der'a em çûn ku derê em çûn Efrînê. Em çûn Efrînê di Efrînê de dîrek min di saziya şehîda de cihê xwe girt. Wexta min saziya şehîda de cihê xwe girt orta şoreş der Çêwirmî Efrînê dest pê bû. Efrînê dereng dest pê bû. Çewrmî vir hir û dêwayê, hir û şêrewayê, nizam hir û kuderê, şehbayê, nizam hir û kuderê. Sêrek sêrek şehîd dihatin. Şehîd dihatin, ez saziya malbeta şehîda bûm. Di saziyê de ez kirim kombîta berêt. Ez û kêva bûm, ez û Bîlal bûn, Bîlalî birakî şehîd Rifet Ereb a. Me dest pê kir Artaxinê hefkî çû şer giran bû şerê Efrînê şoreş derdûrî Efrînê li me kom bûn. Li me kom bûn 2010 80 Artaxinê deh 72 teyare di ser Efrînê re Efrîn mezin kirin û ser me re digerîn. Ez jî wê îngê ez û hevalê Bîlal. Komîta Berê dibûn, hem jî ez îdara Kantona Efrînê saziya malbata şehîda bûm. Lê binerin çiqa tişkî giran e weqasê jî bi min sivik bû. Dayikek atifî bi destê xwe şehîda rake. Ê çûna bibê? Qe, qe, qe nizam çûna bû. Şehîdê destpêkê wextanî hat bi min re gotin, Tê wî kurtikî jê bike yekî paqij lêke dayikê were bibînê. Dayik hat ez çûm gihîştim pîşî qêpekê kurtikekî paqij li wî şehîdî kim ê destpêkê şehîdê ez dest pê bikim. Di xwînê de mayî ez bi xwe fitilîm Ebû Ebdîn hebî ji mabeta bî. Ebû Ebdîn re min got ez nikarim. Min got ban misteşfê yekî ki min li min re harikê. Wextê ez gihîştim qêpin nîdalê min por re ban min kir got anê got biftil. Ez li xwe fitilîm min got Ebû Ebdîn ban kesî meke. Min hew şehîdo paqij kir, min qemîs lê kir û dayikê hat dî û xwîn jî ser layê xwe nedî. Û ji wî şehîdî de min dest pê kir û ez ketim îçê berê. Dayikek atifî, dayikek ser qiçka de mitih û weno ê çû bibê. Min atîfet da ya cikî, min quweta xwe girt. Min quwet girtin min dest bi şehîdo kir. Însanê 70 salî hetanî sê mehekî min şehîd rakirin. Belkî we her keskî dî wê zarokê biçûk sê mehekî min kir dest xwe min got ne YPJ'ê ne YPK'ê û ne QSD'ê hew jî şehîd ket. Pîra 70 salî Meriyê hevala Îlham Ehmed bîn hew pîra jî şehîd ket. 70 salî hetanî sê mehekî. Me karikî zehmetî di Efrînê de kir, hetanî 2018 de bi zehmetî bî lê bi serbilindî bî, bi berxwedanî bî. Xêrê bi berxwedanî bî, 72 teyare bîn, bes pişta me mekin bî, gelê me bî. Miletê me bî. Ser me re digerîn, me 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 şehîd radikirin û bi serbilindî, bi zilxîtî û bi hene. Hevalino, ez dîsa jî we re dibêm, Bi wê şehîdina me dest pê kir, bi wê fikirê me dest pê kir, kesik ve mekişin, em ê bi azadiya xwe gînin û em ê vegerin Efrînê jî. Em ê Efrînikî nû çêkin, fikirok nû çêkin û nû dest pê bikin. Belkî hinek dibên fikre ji dest me çû, na Apocî nû dest pê kir. Em bi siyaset de em ê bişalin, her kesikê me nas bike. Dinyayê Efrîna biçûk mezin kirin. Sûriya biçûk mezin kirin xêra Kurda da. Em hew Kurdinan e, em hew dayikinan e. Wê dayikê kezebê xwe bi destî xwe ra kirî û zilxîti kiriye. Qîzê xwe bi destî xwe ra kirî û hene kiriye. Û di pîşê me hene dest xwe kirî, me şehîdê xwe bi rê kirine. Em hew dayikinan e. Heta dayikek bimîne, dayikek wek min bimîne û xêrî min bi hezara dayik hene. Belkî min a tev zeîf ez bim, a tev ew ez bim, em ê şoreşê bên li ser lingo û şoreşê bimîne, em dayikê bimînin û em ê şoreşê bibînin û em ê Efrîn bibînin û em ê Kurdistanê bibînin. 71 sal in wek sersiyê darekê bî. Sersiya darekê sibê li vê gêçê bî, rû qilibî hat vê gêçê. Wê sersiya darê jî min tecîrben jê re kirin. Sewanî roj qilibî roj hilhat min tiştin jê quwatan rakirin. Quwata min rakirî ez jin im. Quwata min rakirî ez xwe nas bikim. Quwata min xwe rakirî ez xebat bikim. Quwata min xwe rakirî em vegerin welatê xwe bi serbilindî. Ez dîsa jî dibêm wê sersiya darê mehfet li me kir. Rû qilibî rûk nehilhat. Li eno me xwe gewirî. Em sibê tiştik bîn, êvarê wexto dinya dibe roj derê ava ha. Em wê îngê tarî bîn, em ketin roniyê sibê îşiqê da dinyayê. Em di wê îşiqê de me hew îşiqa dî. Min tiştik di dinyayê nedî. Emrê min 70 ye. Ekid 71 kevim. Min berê jî gotiye û ez carik di dibêm. Emrê min 70 min nû dest pê kir. Berê me digot 77 salî heta 70 salî. 70 heta dawiyê. Ez 70 min hîna ser linga me. Mehneto ez ê bikim. Heger bi demê çû bê em dest pê bikin. Dem çû hat xwestin em wê demê bikin. Em nebin berê hona bî hirû hona bî. Em ê bimînin Apocî. Û em ê bikin bila xêrî me bixwin. Mila bê Xwedê rehma xwe lêkê hona kirin. Em ê bikin zarokê me yê bixwin. Zarokê me yê bikin zarokê wan ê bixwin. Dinya tim hona ye. Hin dikin hin dixwin. Û ê bixwe jî bila liyaqî derkevê. Ê bixwe jî bila biparêzê. Ê bixwe jî bila erd biparêzê. Dîsa min got sersiya darê bû. Rû li min hilhat û rû çû ava. Min tiştik ji dinyayê nas nekir, bes min xwe nas kir ez jin im. Ez dayik im.